Yekîtiya Ewropayê helwesta xwe derbarê pêşhateyên dawî li başûrê Sûriyê rûdidin di navbera artêşa rejîmê û çekdarên opozisyonê diyar kir. Di beyannameyekê de Yekîtiya Ewropayê ragihand ku ji ber şer û pevçûnên dawî û êrîşên esmanî ji aliyê rejîmê ve bêhtir ji 270,000 sivîlî derbeder bûn ku li gorî Yekîtiyê êrîşên bi vî awayî binpêkirineke ji yasayên navdewletî û mirovayetî re û metirsiyeke li ser berdewamiya danûstandinên Cinêfê. Ji aliyê xwe ve Wezîrê Derve yê Rûsya Sergey Lavrov ragihand ku welatê wî û Urdun tekez kirin li ser giringiya cîbecîkirina hemû rêkeftinên derbarê başûrê Sûriyê ji bo kêmkirina astê şer li wê deverê. Lavrov herwiha diyar kir ku divê hemî aliyên navdewletî alîkariyên mirovayî pêşkêşî Sûriyê bikin bê şertên pêşwext. Hevdemî şer û pevçûnan û derbederbûna bi hezaran li ser sînorên Urdun û Îsraîlê, rêxistina Human Rights Watch daxwaz ji desthilatên Urdun û Îsraîl kir ji bo vekirina dergehên xwe li pêşiya derbederên Der'ayê. Cîgira Rêvebera Beşê Rojhilata Navîn û Bakurê Efrîqya di rêxistinê de Lema El Feqîh ragihand, Goretkirina Urdunê ji derbasbûna derbederan ne cihê razîbûnê ye û ne karekî exlaqî û mirovî ye. El-Feqîh herwiha daxwaz ji hikûmeta Urdun û Îsraîl kir ji bo rêdan ji bo derbaskirina wan derbederan herwiha derbaskirina alîkariyên mirovî. Ji aliyê xwe ve Urdun ragihand ku wan sê korîdorên mirovî bi Sûriyê re vekirin ji bo derbaskirina alîkariyan ji bo derbederên Sûriyê di nava sînorê Sûriyê de. Berdevka fermî ya hikûmeta Urdunê Cumana Gneymat ragihand ku her sî korîdorên ku Urdun wê veke bi tenê mirovî ne û nayê wateya vekirina sînor. Cumana her wiha eşkere kir ku vekirina van korîdoran bi tenê ji bo şandina alîkariyên mirovî ji bo nava Sûriyê ye wekû pabendiyekê bi rola Urdun ya mirovî ji bo alîkariya gelê Sûriyê. Ev e du heftî ne, rejîma Sûriyê û mîlîsên Îranî û bi piştevaniya balafirên Rûsî dest bi operasyoneke bejayî ji bo kontrolkirina deverên di bin kontrola opozisyonê li başûrê Sûriyê kirine. Gota niha di encama şer û pevçûnan de bêhtir ji 300 sivîlî hatine kuştin û bi sedan birîndar bûne û bi hezaran derbeder bûne.